Gelê xebatkaran, piştî hindik zehmetî û temamkirina berhem hilanîna salekî em disa li vir in. Şikir ji Xwedê re em bi malbata Carlos re li vir gehane hev û bi cîva. Biborînin ez benî, divê em dev ji axaftinên wiha fermî û dirêj berdin û dest bi rodeoyê bikin. Bila her kes hay jê hebe ku Preflin Beg dê xeletekê pêşkêş bike. Pir xeletên pereyên hene ku em bi dest bixin. Rodeo, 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 rodeo. Temam, ez fêm dikim. Axaftin li vir qediyaye. Zû xwe amade bikin. Xwe ji bin bike. Hadi, hadi tu dikarî. Xwe ragire. Xwe ragire. Xwe baş bigire Diego. Tu bikevî tu yê dikaribî min re xwar bixwe canê min. Ez baş te nabîzim. Li jêrî her kes temaşayê min dike. Her kes li benda min e ku ez bi ser kevim. Ji bo carekê ez cesareta xwe nîşanî we bidim. Aferin ji te re. Nuwaze, bi rastî tu kurê min î. Ez bê dudulê dikarim keça xwe Lolîta bi te re bizewicînim. Tu çi dibêjî bavo? Yanî bi wî re bizewicim? Ez ê bizewicim Lolîta re. Wisa beredayî neaxive. Tenê yek meriv heye dilê min tê de ye ku ez bi wî re bizewicim. Baş e kî ev meriv? Ew zor e helbet. Diego! Ew! Hawar! Alîkariya min bike! Alîkarî! Bigire Diego! Ew! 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 Tu çawa ketiyî Diego? Tu yê xwe bicemidînî kurê min? Min nekari ku ez xwe bigirim. Te çima wisa kir Diego? Lolîta di bin bandorê de me. Bernardo rast dibêje. Te navê xwe û malbata xwe di nav xelkê de şikand Diego. Ew qas xem nake. Çi ji destê me hat min kir. Çi ji destê te hat? Haya te ji malbata Carlos heye ka ketine çi rewşê? Tu çima li pey wê naçî Diego, he? Oh, ez fêm nakim tu ji bo çi wisa dikî Diego? Tu ji bo çi ewqas gêjîtiyan didomînî? Ez nikarim bawer bikim, tu berê ne wisa bûyî. Ax, ez ê çawa bikim? Ah! Lolîta, hey, Lolîta! Ew kî ye gazî dike? Tu yî Bernard? Erê, Diego di erebeyê de li benda te ye. Tamam Bernard. Em hatine sûkê Lolîta. Hey! Tu vê ti car ji bîr neke. Ji bo ku Bernard û Omarî xwe newestînin loma ez hatim vira. Ha? Tu li min guhdar dikî? Erê, ka lê binêre, bajarokekê pir xweş e, tu ji wî nafikirî. Çi? Ez tî bûme, em dikarin bisekinin. Ez jî. Ka em li vir bisekinin û tiştekî vexwin, çê dibe? Hoo! Li vir xerîbiyekî heye. Ev bajar di bin serwarê artêşa Spanyê de ye. Lê atmosfera ev pir cuda ye. Erê, ev ji bacekê zêde didin artêşê. Lê li vir ji bo çi her kes kêfxweşî û şahiyê dike? Ji bo vê em deyndar e Mîrza Santos in, serekê bajar. Mîrza Santos? Ah, hûn Santos beg nas nakin. Wisa dixuye ku hûn li vî bajarokê biyanî ne. Belê, em ji Santoskoyê ne. Aw, ez Santoskoyê baş dizanim. Hûn meraq nekin bi saya serê Santos beg em zêde bacê nadin. Bijî Santos beg! Lê ji bo vê yekê qumandar Raymond çi dibêje? Ew jî bacê naxwaze. Helbet ew jî dixwaze lê Santos xwestina wî red dike. Ew jê re dibêje ku êdî problemên xelqên bajêr çêdibe û ew nikarin bacê bidin. Oh, kî wisa ye? Serokê bajêr mirovekî cesûr e ku li dij artêşê serî hildide. Mîrza Santos mirovekî mukemel e. Ev bi merhemet e jî. Ji heqê bajêr re pir qencê dike. Her kes jê razî ye. Ji ber ku erdheja dawiyê pir zerar dabû bajêr. Pişt wî bi dirabên xwe wiya bajêr ji nû ve ava kir. Hûn dizanin em îro pir zêde derbarê Santos de axifin. Çi? Wisa ye, li vir hin meriv naxwazin ku însan behsa Mîrza Santos bikin. Oh, ew e, ew li vir in. Diego! Gabriel û Gonzales li vir in. Bi rastî unîforma li ser wan in. Ew li wir çi dikin? Ez dizanim ku tu ji bo Gabriel û Gonzales gem dikî. Belkî ev ji bo tatilê hatine vir. Gerek nake tu ji bo wan meraq bikî. Ez hêvî dikim ku wisa ye. Lê bi rastî ev hinek min aciz dike. Diego, bisekine! Çi bû çi heye? Ev Bernard nîne? Bernard! Merheba Lolîta. Tu çi dikî? Ev baniya han kî ye? Wê lingê xwe di avê de tehl kiribû, min jî alîkariya wê dikir. Ne wisa ye Cîna? Rast e Bernard. Oh, keçika delal, navê te Gene ye? Çi navekî xweş e? Ê, ez we bidim naskirin, ev Diego ye. Te ji min re behsa wan kiribû, Diego, Lolîta. Merheba, ez Cîna Santes. A, Santes, nêzîkeyeke te bi vî Mîrza Santos re heye, yê ku serokê şaredariyê ye. Erê, ew bavê min e, ma tu wî nas dikî? Na, ez nas nakim, lê her kes heyranê wî ye. Dibêjin ku ew mirovekî pir baş e. Ev mukemmel e. Loma serî li ber qumandar Raymond danayne. Bêguman em dixwazin wî nas bikin. Ez bawer im divê ku hinek meriv ji wî dersê hîn bibin. Tu çira wîsa dibêjî Lolîta? Ez jî dixwazim hûn ev nas bikin, ji bo wê wê êwarê bi Bernard de warin mala me. Erê min heyata wê xilas kir, wê jî min dawetî şîvê kir. Ez nizanim gêna. Ji kerema xwe re. Dibê em zû bikin, hadi em herin Diego. Em herin. Ey Cîna, Cîna ez dixwazim bi te re biaxivim. Li vir tiştek heye ku diva wê te bibîne. Temam, problem çi ye? Li van masiyan binêrin. Çi bûye bi van masiyan? Min heya niha qet masîvanên wisa deqsor nedîtibûn. Min ew di deryayê de peyda kirin. Li nêzîkî vê girava han ya kevirîn de bi sedan hene. Jîna, ji kerema xwe re vê ji bavê xwe re bêje. Ji bîr neke. Li vir bisekine Diego. Ev mala me ye Bernard. Wow! Çiqas gulê rind in. Erê, zehf rind in. Ez û bavê xwe em li van miqatê dibin ji ber ku diya min ya mirî pir ji wan Ji ber hez ku dikir. bavê te ewqas baldarî ye li van gulan xwedî dike. Bi rastî ev merivekî mukemel dixuyê. Wisa ye. Piştî ku jina min mir, ez, Cîna û Ed em bi dorê ve xwarin dipêjin. Ez xwarinpêjekî baş nînim. Heke xwarinên me xweş nebin jî li qûsira me nenêrin. Destê te sax be, pir xweş bû Mîrza Santos. Ed wan xwarinan petiye. Hê ji bîr neke gêna, wan masiyên balkêş nîşanê bavê xwe bide. Oh, erê. Masiyên balkêş? Erê, masîvanekî ka ji te re şandin. Vî wan masiyan nêzîkî girava keviran peyda kiriye. Li binêre babo. Babo, çi bû? Bi rastî ez nizanim. Ez zen dikim ku min zêde vexwar. Tu baş î? Rengê te çû Bek Santos? Erê, serên pir diêşê Lolîta. Bi rastî ez xwe baş hîs nakim. Ez hinek xwe di nav nivînê xwe de dirêj bikim. Babo! Bavê Cîna zehf eyb kir û xusa nexweş kir. Pişta xwe da me çû û nexuya. Erê, tiştekî xerîb bû. Berê ku masiyan dît kêfxweş dixuya lê dûr re guherî. Ha? Ho! Diego, problem çi ye? Bernard, tu Lolita bibe malê, karekê min heye ku ez ê bikim. Diego! Ez qet li bendê nebûm ku ez ê te li vir bibînim Diego. Îro şeraba vê derê jî pir xweş e, pir. Ew dizane ku fatora şerabê ez ê bidim loma ew qezê de vedixwe. Te tiştek got yan na? Min tiştek negot çawêş, ka tu ji min re bêje, tu ji bo çi hatî vî bajarî? Em hatina li vir ji bo derbariyekî de lêgernî bikin serokê şaredariya vî bajarî. Ew bi rastî ji bo çi? Ew tim li dij artêşê tev digere. Ji bo wê em hatine ku hîn bibin ka ew tiştekî ne baş dike an na. Em ê fehm bikin. Baş e, lê we tiştek peyda kir çawîş? Ez ji te re bêjim, me tiştekî pir girîng peyda kir. Wî berê ji bo artêşa Îspanyayê sîleh û jehrî veguhastiye. Jehrî? Ez û Gabriel û qumandar Raymond em li vir hîn bûn ku ew xwe wek mirovekî pir baş nîşan bidin. Gerek e ez biçim. Hey! Were vêrê! Te çima perê şerabê neda Diego? Ah! Ah! Na, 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 min ji we re gotibû ku ez bacê zêde nakim. Zen nakim ku rêyekî din hebe Santos. Ez ji we dixwazim ku hûn wan varîlên jehriyê bi lez ji deryayê derxin û bibin. Ji ber ku ew jehrî belav dibe û masî rengsor dibin. Em nikarin varîlan derxin. Tu kes jî nikare li dij me tev bigere û naxwazî zerar bibînî, divê tu baca artêşê zêde bikî. Ji bo çi? Heke tu naxwazî ku keça te û tu xelkên bajêr bizanibin ku ev merivê mukemmel di rabordiyê xwe de çi tiştên gemarî kirine, divê ku tu îtaat ji fermana Raymond re bikî. Gena. Hûn çi merivên rezîl in? Babo! Babo tu baş î? Erê, ez baş im. Êvar baş Mîrza Santos, ez umîd dikim ku heya carekî din tu yê fikra xwe biguherînî. Bila çawe li ser be, fêdeya wê tune ye ku helq bizanibe. Tamam ez benî. Bavo, ew çi şerî bû ku wê di derbarê wê de diaxiya? Te guhdarî dikir. Çi dibe? Bavo, di dema borî de çi qewimiye? Baş e Cîna, ne hewce ye ku tu jî yên din wek Raymond bibihîzî. Ji xwe êdî ez ê rastiyê ji te veneşêrim. Dom bike. Baş e. Gava ku ez ciwan bûm, fîrmayeka min ya keştiyan hebû. Min eşya hûrmûr dibir her derê dinyayê. Fîrmayeka barkêşî ya mezin bû û karê min baş bi rê ve diçû. Rojekê hat min ji bo artêşê ji mal bar dikir û ew sîlah û warîlên jehriyê bûn. Te tiştekî pir neqenc kiriye. Min dizanibû ku te tirê hûrmûr Ew xetayê min nebû. Artêşê ji min re negotibû ku jehrî di varîlan de heye. Heta keştî bi nav nebû min tiştek nizanibû. Mîrza Santos rast dibêje. Lê tiştî herî nebaş cîna, bahozek rabû û keştî li ba wê giravê keviran bi nav bû. Varîlên jehriyê di bin avê de man. Li vir telûke tune bû. Lê varîlekî teqiye û jehrî derdikeve derve. Bavo, tu ji bo çi wan warîlan dernaxî û dûr nakî? Raymond nahêle ez tiştekî bikim û ji min re dibêje ku ew xetayê min bûye. Cîna, ji kerema xwe ji min bawer bike. Na, na, ez nikarim ji te bawer bikim. Cîna, ji kerema xwe re wisa li min nenêre. Na, ez ji te nefretê dikim, ez ji te nefretê dikim. Cîna, paş ve vegere, Cîna, vegere! Diego? Min bibexşîne, Mîrza Santos. Lê min her tişt bihîst. Gena bi rastî xemgîn bû. Ez ê bixebitim ku pê re biaxivim. Gena! Gena! Ah, Cîna. Ez texmîn dikim ku tu çi hîs dikî. Ka bifikire ku ji bo bavê te çiqas zor e ku her tişt ji te re got. Mesele ne ew e. Wê ez û xelkê başê xapand Diego. Lê divê ku tu wî fêm bikî ku ew çiqas xemgîn e. Gena, ka lê binêre bavê te ji bo bajêr çiqas karên qenc kiriye û çiqas mirovekî baş e. Guhê xwe bidim ka ez ê çi bêjim. Ez ê te bim malê an tu yê ser me bigirî? Na, ez naxwazim herim malê. Baş e, ji bo îşev ez ê te bibim otelê. Ez ê agahê bidim bavê te, bila dilê wî ji te nemîne, baş e? Lolîta, çi heye? Ji bo çi tu hatî vir? Bavê te ew. Vê sibehê zû Beg Santos bi tena serê xwe di vê bagerê de çûye girava keviran ku varîlên jehrê derxe. Ew tenê çûye. Ez xemgîn im lê çi ji destê min hat? Ez lê xebitim ku bisekinim. Lê wî wê gulê da min ku ez bidim te. Lolîta, vê sibehê te tiştek şikbar dîtiye? Dibe ku ew kuştibe. Berê ku pir dereng bibe divê ku em li bixebetin alîkarî bikin. Em masîvanan peyda bikin û qayikekî ji wan bistînin. Hadê! Min bibexşînin lê di bagereke wiha bihêz de ez nikarim derkevim deryayê. Xetere heye. Ez ne wek we dîn im. Lê ku hûn pereyeke zêde bidin ew tiştekî din e. Ji kerema xwe re jiyana Mîrza Santos bi te ve girêdayî ye. Çi? Beg Santos? Ne illet bibarê. Ji bo çi wê ji berê ve negot? Rastî Beg Santos di talûkê de ye? Helbet ji bo Beg Santos hema siwar bin. Tu kes nikare îskeleyê terk bike. Ev fermana qumandar Raymond e. Dor li van bigirin. Li vir çi diqewime? Me agahî hildaye ku Santos Beg tevli kirînfirotina warîlên jehriyê yên li vir divin bin avê de bûye. Mîrza Santos tu demê tevlî kirînfirotina jehrê nebûye. Artêşa Îspanyayê ew firotiye. Tu a niha fena dikî. Tu yekî derewker î û tu vê dizanî. Pişt be! Û hûn hemû jî vir dûr kevin an em ê bera we din. Na, hûn nikarin Bisekine vê bikin. Diego. Bereka! Lanet li te be! Ya! Ya! Diego! He, hûn! Êdî sebra min qediya. Hûn xwe tev bidin ez ê we bikujim. Kurokê belengaz do perê şerabê nedabû a niha mecbûr e bide. Santos jî dê nikare di vê baxgerî de vegere evdalê Xwedê. Ez texmîn nakim ku ji vê deryaya pêlgul bikarim derkevim. Diego vegere! Cîna tu bi ku de diçî? Destûrê bide ez biçim alîkariya bavê xwe. Te ez nebihîstim. Tu zaro jî bî. Tu xwe tev bidî ez ê te bikujim. Gabriel, tu nikarî. Bila herkes lê binêre. Zoro! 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 Tu vî carê jî destê min nabilitî. Agir, berdinê, berdin! Temam nîşanê wan bide Zoro. Divê ku hûn lez bikin Lolîta. Spas Zoro. Hadi bilezîne. Ev ji bo zarokan pir bi talûke ye. Li vir li ba Bernard bisekine. Gena em ê bavê te bi ewleyî paş ve vegerînin. Erdal vî bide sekinandinê. Neçin û alîkariya vî nekin. Were jêrê ka ez te bibînim Zoro. Ez ê ji vê kêfxweş bibim Gabriel. Şixulê te qediya. Ha! Ha ha! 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 Ya! Ha! Ya! Ya! Zoro! Tavî bide min. Ha! Ha! Ya! Ya! Here cehennemê! Zoro! Ya! Ya! Heta cehennemê rêya te ye. Ez bi ser ketim Gabriel. Şûrê xwe deyne û bêdeng ji vir here. Lanet lê be! Zoro! Hey! Ji vir herin! Gonzales, tu yê ji min re alîkareke biçûk bikî? Erê, baş e Zoro. Tu yê Diego bibexşînî ji bo ku barê de perê şeraba te nede. Te fêm kir? Helbet Zoro, belê belê. Spas Gonzales. Xatirê we hevalno. Oğur be Zoro. Mafê Lolîta heye ku jê hez dike. Bila her kes lê binere, qayîq paş wê vedigere. Wan Santos beg rizgar kirine. Hê, me hemû varîlên jehrê derxistin anîn. Erê, Cîna! Min vê kir ji bo şaştiya xwe rast kim. Bavo, bavo. O, Cîna, Cîna ez pir xemgîn im. Ez jî pir xemgîn im bavo, min biborîne. Hmm. Ez ji we hemûyan lêborînê dixwazim ku min we avîte rîskê. Mîrza Gabriel ji me re got ku divê em hem meselê jehrê û hem jî mesela ku tu derketî deryayê ji bîr bikin Mîrza Santos. Li ser rûyê dinyayê li ku hatiye dîtin ku serokê bajarekî xwe ji bo me bavêje deryayekî pelgûr? Tu heta hetayê serokbajarê me yî Mîrza Santos. Ez ji we hemûyan re spas dikim. Ka bêje, çi bû ji Diego Bernard? Kî? Ha? Ji xew ji hişê min derketibû. Hey hey! Dê kes karibe destê xwe dirêjê min bike? Oh! Ez nikarim bawer bikim ku we hemûyan ez ji bîr kirim. Oh, Diego! Qet nebe te ji xwe re hevalek çêkiriye, Diego. Oh!